Yekem qutabxana nêvdewletî li ser sîstemê SABÎS ya Lubnanî sala 2018 li Duhok hatiye damezrandin. Qutabiyên qutabxana Qedmûs derbirînê ji dil xweşiya xwe didene kirin ji bo vê sîstemê ciyawaz. Berê gelek xweş bînim. Mamosta jî gelek zîrekin hemî û dizanin dê çawa bo me şerh kin. Hemî jî dizanin ka kîşk li vilêwiyê çawa ye û dê ka dê bene kîj derecê û çawa denê. Her bo nimûne ez bo carekê dua dê egzamekê mekin da sekenê ka li vilê me li kîre û li kîrê nîne ka dê me bene binî dê me bene serdatir. Gelek xweş ez gelek ji berê dikim. Merse dikem gelek tiştê xweş dikin û hemî roj roja bû me celebrate dikin û dersê me gelek xweş in çunku me law tê digehînin û ev medrese gelek yê xweş e. Rêvebera qutabxanê amajeyî bi wê çendê dide ku wana nehêlaya korona boşayiyê di nav qutabxana wan da peyda biket û bi rêka online û rastewxwe berdewamî daye xwendina xwe. Ev kutubxana Qetmus e ya nîv dewletî ye ya biçîka ye zaroka ye baxşê dest pê ket heta sefa şeş 2018 em ê hatîne Duhokê û ev e dibite teqrîben sala sê her saleke pêşkeftî bit em salekê lê zêde dibît heta sefa 12 medreseka nîzamê sabês e nîzam Ev e koronaya dest pê kir hîç hîç me feraxek nedîtiye çimku ev nîzame wisayê amade bû ku ficeten yanî re'sen çû online Nike halê hazir em dîv terbiye çîn. Her qerarek terbiye det heket bijin me yani em amade ne ku vekên ku physically bine dewamê ew me ya hey bes heta nike gel koronaya hiç dê ku bab me yet hên ku hesken talebê wan biçikê wan mîn ne mal ji ber vê me her duk optionê hên physical û online. Li gorey gotinên wan ev sîsteme bi baştirîn şêwe qutabiyan fêrî xwendinê diket û şarezahiyê li dev wana peyda diket. Belê beşek ji qutabiyên dî yên herêmê ji ber nebûna xizmetguzarî û nebaşiya barê aborî li xwendin û zanînê bêbeş dibin. Merwan Yehya, Şar Press, Duhok.